Belê niha em ê qala rewşa li nava Îranê kin bi taybetî bandora vî şerî li ser gelên Îranê, li ser gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê. Me nûçeyek bo re parve kir, sê ciwanên Kurd herî dawî hatin darvekirin. Nûçeyeke din di Ajansa Nûçeyan a Firatê, ANF'ê de heye. Nûçeya qetilkirina du aktîvîstên Kurd, du ciwanên din yên Kurd li ser ekranên we di hêzên Îranê du aktîvîstên Kurd kuştin. Hêzên çekdarên Îranê aktîvîstên Kurd Mojteba Weysî û Meysem Weysî ku birayê hev bûn qetil kirin. Em ê jî derheqê vê rewşê de biaxivin ka ber bi kû ve diçe, rewş çi ye li Rojhilatê Kurdistanê, li Îranê û Çi dikare bê kirin li hemberî vê zilmê, van zextan, van êrîşên li ser gel, li ser civaka? Rojnamevanê ji Rojhilatê Kurdistanê Resûl Geleban bi me re. Heval Resûl, tu bi xêr hatî. Silav û rêz, ev demê we baş, silav bo bîner û bîserên Stêrk TV û berrêzê te. Zor spas ser çava her hebe. Niha va Resûl me du nûçe anîn ser ekranên temaşevanê xwe. Sê ciwanên Kurd hatin darvekirin, du ciwanên din Yên Kurd aktîvîst birayên hev li Kirmanşah hatin qetilkirin. Em bandora vî şerî çi bû? Niha me bi taybetî bi rewşa Rojhilatê Kurdistanê dakevin lê bi giştî Îranê dema ku hûn binerin weke rojnamevanên ji herêmê hûn dişopînin bandoreke çawa ya vî şerî li ser gelên Îranê li ser civakên Îranê çêbû? Yani agahiyên ku tên ber destê me ku dewleta Îranê zextên xwe pir pir zêde kirine li ser civakan. Rast e, dizanî ew mesela serkutkirin, îdam, jidarvekirin, kuştin vê gavê di Îranê de em bixwazin şirweyekê ser bikin. Ez ez bawer im em dibî vê tiştê bîne berçav ku ew kesê va biryara dide kê ye ve ew kese kê danaye vê menseba xwe de xwe bo nimûne mesela darvekirinê Me ew kesê ku ew darvekirine bin destê wî de derbas dibin ve gelek bi hêzekî temam ser vê meseleyê rawestawe. Muhsinî Ejeyî ye berpirsê dada Îranê em bêjin. Ew kese Rehber, lîder yan em bêjin Xamineyî rastewxwe wê kesê dînite ser kar, destûrê dide tê, yanî ew e bê izna rehberê Îranê nikarît hîç şolekê bike, ew e diyar e ku ew siyaseta siyaset ew siyasete siyasetekî ku ji layê serê de bo hatiye gotin. Lê wextê em bînin behsa ejeyî jî bikin, nabît em 40 û çend salê çûyî ya Komara Îslamî ku Xumênî kesek bi navê Xelxalî îna ser kar û kire hakimê şer, kire qaziyê şer ew demê nabît em vê jî pişt guhê xwe we hajin. Ew e rewendeke, ew e qonax bi qonax di Xelxalî de hatiye derbas bûye ji lê vê demê ku piştî şoreşa Îranê ya vê demê Xelxalî diço rastewxwe diço bo Turkemen Sehrayê, diço bo Kurdistanê, diço bo her navçeyê yan bi xwe dadgehê de radiwesta, hikmê xwe hema lêrê bi qelema xwe dida û ew kesane bi zûtirîn kat dihatine îdamkirin. Ew qonaxe derbas bû têper bû hatiye gihiştiye IJI. IJI ew sîstema ke bin destê IJI ye Vê gavê şebekeyeke li hindek dadgehên berfireh, hindek ayîname, hiqûq, hindek madeyên yasayî û hindek sazûkarên em Îranê de dibêjin sazûkarên qezayî ku di nehayet, di axir de, di encam de her doka yek mebest heye, yek encam heye, yek hedef heye. Ew jî xwedîkirin yan pisportî yan em bêjin tespîta hêza Komara Îslamî, tespîta serkutkirina Komara Îslamî bi rêya emniyetîkirina proseyan. Ew emniyetîkirine çi li Kurdistanê de bît, çi li Tehranê de bît, çi li her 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 derekê heta li diyasporayê de ew tişte heye û em dibînin. Bo nimûne em bên ser Kurdistanê em bixwazin biaxivin, ew guşaw, ew zixt, ew serkuta ku di Kurdistanê de heye, ew îtihamên ku têne gotin zêde îtihamê meselen dibêjin. Ew çalakê medenî gel vê hizbê, gel hizba da hizbê ku opozisyona Îranê ne ew bi navê tecdiyê teleb, bi etêkêta tecdiyê teleb bi nav dikin. Dibêjin gel va da hevkarî hebûye yan peywendî hebûye. Vê dumahiyê jî înan e mesela Îsraîl û dijminê derveyî û ew tiştine têkel kirine. Lê mesele tenê hizb nîne. Mêzekin di Kurdistana Îranê de hêzên çekdar bi 50 sala yanî 40 û çend sal 50 sala ew hêze ne di Îranê de yanî şerê Îranê kirine belkî vê dûmayîkê ber bi siyasetkirinê ve çin lê ewane bi çekan şerê Komara Îslamî kirine piştî hingê ew jeopolîtîka Kurdistanê ku hem digel Iraqê hem digel Kurdistana Başûr û hem digel Bakur yanî em bêjin Tirkiyê ew e sinûr heye û ya din Opozîsyon, hizbên opozîsyonên kurdî, kurdistanî ku di herêma Kurdistanê, di başûrê de ne ew e, ew e jî sedemeke dî ye û ya hemiya girîngtir ew e ku mêzekin Ez ez ser vê bawerî me yanî gelek şirwekar jî ew ê behsê dikin dibêjin ku eger her guhorînek sibeyî sibê rojê piştî her şerekî berî her şerekî di her serdemê de bête kirin tenê hêz tenê quweta ku dikarît van rûxana vê rûxanê yan em bêjin ber bi dewletekî demokratîk çona Îrana dahatû bê ew hêze ne, ew hêze, ew aliye ne di Kurdistanê de ne. Ew ew tenê dikarin Kurd bin. Çi rêz min heye bo hemû netewe, bo hemû aliyên siyasî di Îranê de bes ew tişta ku Kurd dikin, ew siyaseta ku Kurd dikin, çi layenekî dî yê opozisyona Îranê nekariye bikin. Ve Komara Îslamî bi ciwanî, bi başî ew tiştê dizanît ve înaye her xastekekî em bêjin kurdî, her çalakiyekî medenî, her heta çalakiyên ferhengî û civakî jî girêdayîne bi emniyet û asayişa xwe û navçeyê û ew e bûye sedem ku ew serkutene zêde bin lê ew serkutene belke li demekî kurt de tirsekê bêxte nav dilê xelkê de lê em dizanin me nifşek vê gavê heye nifşek hatiye meydanê ve têt ve nifşekî ku netirse nifşekî ku çavekirî nifşekî ku di torên civakî di gerdûna mecazî de jiyanê diket ew ew nifşe bi serkutên siyasî bi êdaman bi zîndanan çi wexta bêdeng nabît belkî tirsek bandorekî neyînî em bêjin bo demek kurt hebît lê ez bawerim ew ew nifşe dê rojek bêt ku ew nifşe bêt Komara Îslamî biruxînît û saxtarekî nû Îranê û bi taybet Kurdistanê de ava biket. Ji derve ve çi dikare bê kirin ji bo Rojhilat, ji bo teşîrkirina van zextan, rêlbergirtina darvekirinan niha me nikêliya din nûçe jî da bêxeterî li ser çendî kes, girtiyên siyasî, girtiyên Kurd, wan şoreşgeran heye xeteriya darvekirinê û niha jî me nûçe ragihand du aktîvîstên Kurd, du ciwan, du birayên hev bêçawa li Kirmanşah hatine qetilkirin. Ji derve ve çi dikare bê kirin ji bo rêlbergirtina van zextan, bidawîkirina van zextan bi taybetî em nêrîna te duyî warî de jî bigirin heval Resûl. Temaşe bikin ez berî bêjim ew em bêjin girtin yanî di vê gavê di Kurdistanê taybet her girtinek metirsiya ji darvekirin û kuştinê ser e. Ez nimûneyekî mînakek bêjim ku gelek deng veda Nasir Bekirzade. Dema zixt kete ser Nasir hat bo Herêma Kurdistanê, hate Hewlêrê cîbicî bû lê hikûmetê bi rêya hindek kesan ew qewle da, ew we'd da ku Nasir bila bêt, keysa û gelek giran nîne bila bêt, em ê cerîmeyekê pareyekî 100 milyon tumena jê bistînin, dê xirame kin û tê jiyana xwe ya asayî berdewam bît, bes bila xwe tewdi çi mesela êdî neket. Ew qewle dan Nasir Zivirî, Nasir destbiser bû, Nasir du cara dîwana bala de hukmê îdama wî şika lê di encam de çi lê hat? Di encam de ji dar hate vekirin. Yanî her girtinek her girdinek di Komara Îslamî bi taybet Kurdistanê dibît ew îhtimale hemêşe berçav bît ku ew kabrayî hate girtin bi zehmetî bikarît riha xwe xilas ket û tê bête kuştin. Lê em bêne ser diyasporayê. Me me du bere hene diyaspora yek hizbên siyasî em bêjin opozîsyon hizbên opozîsyon du layê dî çalakên medenî çalakê sivîl û xelkên ku jiyana xwe ya rojane diket ew ne du babetê cuda ne ez bawerim ew kesên ku li taybet Ewropayê ne, li Emrîka ne, ew ne dikarin bi danana raporta bi hewalên xwe yê mafê mirov taybet ew ew ewe yanî wezîfeyeke gelek giran e ser milê ew kesên ku dibêjin em çalakên mafê mirov in. Bi raporta, bi protesteya, bi her tişta ku diyasporayê de mecala kirina wê heye eger bikarin wane bi rê ve bibin bandorê danine ser civaka medenî taybet ya Ewropa û ya Amerîkayê ew gelek girîng e çimku dema ku înan bandor danane ser kolana ser civaka medenî ew ew bandore diçîte ser milê hikûmeta ser pişta hikûmeta jî dibîte bare giran û ew jî mecbûr in biryarê xwe biden û ew biryara dikarî biçite asta bilind yanî biçite UNê biçite Îttihadiya Ewropayê û gelek cihên din û ya ser milê hizba ew e girîngtirîn beş e keko bere xwe bide di rojhelat de wê gavê ew baweriya bi hizba yan em bêjin ku xelk bêjît hizb, hizbêt siyasî vê gavê berpirsyarê me ne, ew çi bêjin em me pê qebûl e ew e ew e nemaye, ew e di metirsiyê de, ew e gelek gelek metirsîdar e. Vê gavê rewşa rojhelat ew ye, ez bawer im hizbêt me yê rojhelatî ku vê gavê çalakiyên wan tê siyasî berfireh in, dibî tenê bi ew hevpeymaniya xwe qaîl nebin, dibî bikarin yeke wisa bikin çalakê medenî taybet ew ê diyasporayê bigehînine xwe dengêt dengêt ku em bêjin serbixwe ne ew denga bibihîzin. Bikarin bigehine encamekê ku her kesek xwe di paşerojê de di siyaseta Kurdistanê ya Rojhilat de bibînît ya din ew hizbene nabît dîsa tenê bi vê hevpeymaniya Rojhilat qayil bin. Her bûyerek her bûyerek di her nuqteyeke Kurdistanê de çi ew her çarparça bît, çi li Xurasanê bît, çi li Sovyetê bît, heta li diyasporayê de bête qewimîn bandora xwe didanête ser hemû Kurdistanê. Her wekû me dîte ewa li Rojava qewimî yan em bêjin ew Dengdana bo serbixwebûna Kurdistanê li Başûr ve gelek bûreyên ku li Bakur diqewimin, Rojhelat xwe tê de dibînît, xwe berpirsyar dibînît ve her wisa ew tişta ku Rojhelat diqewimît ew navçeyên di xwe tê de dibînin çunku paşeroja me Kurdan ya hemû paşeroj û pêşeroja me Kurdan hemû girêdayê bi hewe dibît. Ew hizbê siyasî bikewne danûstandina ne tenê digel opozîsyonên Îranî yê Fars û Turkeman û Ereb dibît bikewne danûstandinê digel hemû layenên siyasî hemû Kurdistanê û Di tanişt ew hewpeymaniya xwe bikarin hewpeymaniyekê ji digel Kurdistanê hemûyê cîbicî bikin. Vê gavê Kurdistan, Kurdistana Rojhilat ku ew şera berdewam e, Kurdistana Rojhilat ji aliyê jeopolîtîk hem bo Îranê gelek girîng e, ew serkute ne hemû nîşanê wê ne û hem bo hemû ew dewletên cîhanî girîng e. Vê gavê çavê hemûya ji aliyê jeopolîtîk Îranê ye. Eger Tengava Hormuzê navenda sereke ya şer bît, Kurdistana Rojhelat îro rojê navenda sereke ya her guhorînekê di pêşeroja Îranê de ye. Di vî warî de pêşniyar tespîtên girîng bûn heval Resûl. Em hêvî dikin bi riya weşana me jî. Aliyên peywendîdar ev pêşniyarên we, ev tespîtên we bi taybetî hişyarî bihîstibin. Helbet em ê bi hev re dîsa bişopînin, civatê me wê her bibin. Em ê biriya we rojnamevanên ji Rojhilatê Kurdistanê bê rastî heqîqet çi ye, li herêmê çi dibe, çi diqewime û divê çi bê kirin em ê her agahdar bikin dîsa bi civatên xwe yên cuda. Mala te ava ji bo ku te wextê xwe veqetand tu beşdar bûyî. Spas dikin her hebî. Spas bo we bo ew derfeta. Spas dikin. Roj baş. Roj baş.